لسر روشا هالبجاترين تركيا وعم بزن بجكاني روشا كردا وبدياري كريجي روشا ياسبي تشاويا كوبر بالبجاترين چوارده گولانی دچه ام هندکی با آخوان یک جبر بجیرین یاسپی جبو هالبجاترين پارلمان ترکیه کو هفدم سروکی پارتیا انسان و آزادی یجی برئیس محمد کاماج به مرایج استودیو میاس آمده و که محمد دنباش روشا و نها چوایا هم چوا روشا خود بینن به باور راوا هنی بکاربن او هجمارا کو هند خوازن پارلمانتران بشینن پارلمانی کو برپرسی و دبیجن 100 کرسیین پارلمانی می بدز بخ بله دست پێکی دا جژنا gelê Kurd cejna gelê bawermend pîroz dikim cejna Remezanê pîroz dikim belê em di pêvajiyekê de derbas dibin rastî pêvajiya hilbijartina 2023yan em pir girîn dibînin hedefekê me heye ku em bêjin parlamentoya Tirkiyê li ser YSP vê gavê em dikevin hilbijartinê em dixwazin sed sandalyeyan kêm sed sandalyeyan em parlamentoyê bê ne temsîlkirin. Ji bo wê em hewl didin yanî em xebatê xwe berdewam dikin em hewl didin em bawerin em ê vê hedefa xwe jî ser bikevin. çi tiştek guhoriya xebatên kurkolanan Kak Mahmed yani digal hilbijartina gera derbas bû çi tiştek guhoriya konî bikaribin hejmara kursiyan bikene sed Yani Türkiye yani krizin pır mezin ve gavê rûdane em bêjin aliyê siyasî da aliyê aborî da aliyê civakî da krizên pir em karin bêjin krizê pir girîng mezin di rûdane ji ber vê astê jî rastî em jî pêvajoya ku ez ê bêjim 2018yan û pêvajoya îroyî jî cudatiyên pir bingehîn nava wê de hene. Yani gelê me dixwaze bijatine 2023yan da bi hêzekê mezin bi parlamentoyê were temsîlkirin û her wiha li ser hêza xwe ya parlamentoyê jî pêşeroja xwe ava bike. Ji bo wê em bêjin li gorê 2018yan û rewşa wê demê û ya niha hem nêrînên civakê pir cuda bûne hem jî em bêjin rewşa Tirkiye bi xwe hatiye guhartin. Ji bo wê gelê me pir bawerî bi biryar bêjim dixwaze ku vê desthilata bi hemê cureyên jiyanê da serwan datê dixwaze vê îxtidarê têk bibe. Ez bêjim aramiyek, huzurek nava civakê da pêk were. Heman pêşbîniya ku hin bi xwe dikin hin bu hemû opozisyonê dikin. Kak Mahmed bibûre yanî tu dibêjî krîz hene ew krîze eger bibin sedem ku xelk kêmtir deng bide desthelata niha çawa hin wêkê di berjevandiya xwe de dibînin yanî tenê ji bo weke YSP yan ji bo CHP û ji bo aliyên dinyên opozisyonê jî heman tişte bi bawera we wê di berjevandiya wan jî dabe. Belê rast e yani ne tenyan ji boî ew kê dibêjin yani tabî nêrînê me hedefên me armancan me ser vê hilbijartinê cuda ne Lêbelê ji bo opozisyonên dinê jî wekî em bêjin Millet İttifaka Millet jî ji bo ez bêjim opozisyonên dinê jî tişta hene derbasdar e. Yani hilbijartinê 2018yan da em bêjin sîstemekî nû bi gotinên nû bi projeyên nû îxtidara AKP derket hember civakê lê divê pêvajiyê de hat dîtin ku ew sîstema AKP qala wê dike ew sîstema ku AKP dibêje ew sîstem bû sedema qrîzan rûda li Tirkiye bi taybet jî li Bakurê Kurdistanê. Rast e yani em hem boî opozisyonê jî ya dibêjin ew jî wê bi ser bikevin. Yani İttifaka Cumhur jî yan partî û rêxistinên dinê jî wê ser bikevin. Lê bi taybet em ê wek partiyên em wek siyaseta Kurdan jî em ê bi ser bikevin. Ji bo vê ji derveyê her du îttifaqan jî rastî di aliyê demokrasiyê de di aliyê azadiyan da di aliyê aştiyê de wek rêyekê sêyemîn li ser YSP diçe hilbijartinê. Yani sîvana rêya sêyemîn YSP'ye lêbelê yani em bêjin hedef û armancên me li ser vê hilbijartinê ji awan cudatirin. Ji bo ku ez bêjim pêşeroja me eger ev desthelata hanê bi dönemekdî serdemekdî berdewam bike
Yani ne tane yani boy Kurdan tane ne yapayım? Türkiye tamamı Türkiye bir nava krizin bingehin da belki gelek kadın cihadı da tek hele. Boy ve reasiyemin ve opozisyon din cüdatır ser bir kere. Çünkü Armanco hedefin ve cüda ne? Bir taybet çare serkine psikireka Kurdu Kurdistan'ı Adbejim İlo Bakuriye Kurdistan'ı nasname zaman çant hamu kadehe eğer ev deselat hani bir rengi bir şekli berdevam bike vakti zanim bir salane plan saziye ki tekbirina tünekirina Kurdan danya peşyahı de hamme halen jiyanı da ser Kurdan datı daliye siyasi da abori da civaki da dixwaze ku Kurdan li Bakurê Kurdistanê tune bike Başa. ev projeyane pêşevan de ye ji bo wê jî Kurd dibêjin Rêya sêyem weke ku hûn dibêjin pêşengiya siyaseta Kurdî dike li vê derê durist û bi diyarîkirî bi kîjan armancê diçe nava hilbijartinan û nava parlimanê de gelo tenê ji bo vê yekê ku AKP de desalatê de nemîne û kursiyên xwe li parlimanê zêde bike yan bi armanca vê yekê diçe ku eger heye biçe beşdarî desalatê bibe daxwaza wezîran bike. Du armanca serekem dikarin bînin ziman. Ya yekem ew ku wekî niha jî miqala wê kir ku ew siyasetekê tekbirîna Kurdan daniye pêşiya xwe desthilata tek bibe ku ez bêjim ew pêvajoya tunekirina Kurdan daviya wê were. A diyemîn jî ew ku Kurd pêşeroja xwe ava bikin. Yani ez bêjim vê gavê wek deklarasyonê melser ez xwazim bi rastî zelaltir bibûre ez xwazim zelaltir tu ji me re bêjî avakina pêşerojê yanî çawa hetinê ku kursiyên xwe li parlimanê zêde bike û rola xwe ya opozisyonê bibîne yan hewl bide biçe beşdarî desthilata Tirkiye bibe. Na yani ne olsa her beşler ez bêjim desthilata Tirkiye be ne olsa bi taybetî ez bêjim me deklarasyona îtifaka azadî û demokrasiyê de jî ve anî ziman xalên sereke daxwazên sereke ên Kurdan hene yani ya em dikarin çend xalan bêjin ya yekem zimanê Kurdî li Tirkiye be zimanê fermî be zimanê perwerdehiyê yani em dikarin vî şeklî bina bikin û naverokayê her wiha em bêjin nirxên demokrasiyê bi cî werin ez bêjim hukuk bi cî were di sereke xalên ku Kurd vê gavê daxwaz dikin ku hebûna xwe li ser van xalan ava bikin daxwazên sereke eviyan e yani em dikarin vana bînin ziman ne ku tenê em vê îxtidarê têk bibin kî were bira were ji me re fehr nake na em wiya jî nabêjin em bêjin pêşiyê de ku pêvajoya tunekirina Kurdan daniye pêşiya xwe ev îxtidara hane têk biçe li ji derveyê wê jî li ser hinek nirxên Kurdan ser hinek mafên Kurdan pêvajoyekê nû were avakirin ji bo navê jî ez bêjim hêzekî Kurdan li parlamentoya Tirkiye be wê dengeyekê ji navbera siyaseta Tirkiye de jî ava bike. Yani eva boy pêşerojê em pir mühim dibînin. Eger mesele hilbijartinin tenê nîne sibe ez bêjim parlamentoya Tirkiye'de eger em sed parlamenan dest bixin û wê derê jî em dengeyekê ava bikin em Kurd wê demê wê siyaseta Tirkiye bi bingehîn cuda bikin mecburin mafên Kurdan ê bingehîn nas bikin em biya boy wê em bêjin pêşeroja Kurdan avakirin ew destkeftên ku Kurd li peydigera û bi dest nakeve hetanî niha ku mafan nas nekin ji ber vê yekê ye ku kursiyên parlimana kêmin yên Kurdan yên siyaseta Kurdî bo nimûne niha pêncî û çend kursiyan ez bêjim şêst kursî ne ev şêst kursiya bibine heştê yan bibin sed wê bikaribe van destkeftan bi dest bixe. Yani birastî tenê ner ser em wiya ser şêst kesan yani ser heştê kesan mane nakin em dibêjin Kurd di vê hilbijartinê de hêza xwe diyar bikin derbixin holê em bêjin desthilatan tek bibin eger dibe jî ku ez bêjim Kurd nebin hêza Kurdan tiştekî wisa ye û li Tirkiye dengeyekê ser siyasetê ava dikin eger mafên Kurdan neyê nas kirin nafê Kurdan ez bêjim statiyekê ji Kurdan neyê pênasekirin Kurd wê bi hêza xwe yani ne ku ser sandalyan tenê bi mane dikin li ser wê bi hêza xwe siyaseta bingeha siyaseta Tirkiye têk bibin bo wê bi hêz bi çawa tê diyar dibe
بله هز سر صندلیه از بجن پارلمانتوی دیار دبه یک شی نشانه اگوی اوایه اما نه تنیوه از بجن تلویزیونی دا کور بدنگه کی بلند به رقم کی بلند سر بکوین هر وسال پارلمانتوی جی به رقم کی بلند بین تمثیل کردن و دمه دا نشان دیدن که از بجن ترکیه در و کردان اگر کردان در و بهیلن تو دنگه ناین آوا کردن و هیزا کردان جی هی که دنگه سیاست ترکیه تک ببین یعنی بلکه اساس نه انتکارن سرویا نابکن دمین در بازبوی دا پنجی صندلیه یعنی 8 صندلیه بله دمین در بازبوی دا لپرانیا باجار و پارێزگەند باکووری کوردستانی هەڤڕێکیا تند di navbera AK Partî û MHP de bû. Bi taybetî jî li Amedê niha ew balansa çawa ye? Balansa di navbera YASAP û AK Partiyê bo vê carê çawa ye? Yani li Bakurê Kurdistanê hemû bajar û bajarokên Kurdistanê AKP em dikarin bêjin têk çûye. Yani dengên AKP têk çûne wekî demên borî de nîne. Ev ya xwe diyar e yani em nav gel da jî viya dibînin. Xebatên xwe yê kolanan da yê mal bi mal jî em viya dibînin. Ya balansekê ku em bêjin wekî berê nav ew kêda tune ye. Ji bo wê em bêjin di Bakurê Kurdistanê hemû bajaran em wê baweriyê dane û em viya navgelê xwe da jî dibînin. Li binê sîvana YSP da siyaseta Kurd wê bi avayekî mezin wê li ser bikeve û em dikarin bêjin belkî li bajarên Bakurê Kurdistanê AKP bibe partiyekê tabelayê jî. Bi beşdariya we di nava vê hevpeymaniyê da wekkariya bandorê li ser HDP bikin ku siyaseta wê Kurdîtir û Kurdistanîtir bê ji berê ji ber ku berê rexnaveyekî li ser HDP hebû ku siyaseta ne temam Kurdî yan Kurdistanî dike zêdetir ber bi çepên Tirk diçe. Birastî ez bêjim ittifaka navbera Partiyên Kurdan da heta avakirin 2019 jî li ser hilbijartinên herêmî û niha jî li ser hilbijartina giştî ya ez bêjim parlamenê hatiye kirin. Ev ya bi xwe rastiya xwe da siyasetekê nû jî ava dike. Yani rêyekê nû jî ava dike. Em dibînin ser van ittifaqê ku tên avakirin gelê me ka çawa kelecanî dibe çawa umûdekî nava wan da peyda dibe. Ji bo wê yani em bêjin Kurdistanî yan jî ne Kurdistanî hinek partiyan belkî mafê me nebe em wiya binirxînin. Em bêjin HDP her çi qedar bêje em wek partiyekî Tirkiye em bêjin ew partiyên ku Tirkiye siyaset dike hemû partiyên Tirkiye ne. Yani ji derve Tirkiye sunrê Tirkiye ne hatine. Yani jî ki dilê ne hatine. Lêbelê ser parastina destkeftiyê Kurdan yan jî avakirina pêşerojê berderên herî mezin, herî girîng em bêjin herî mezin HDP daye heta niha jî. Siyasetmedar ji bo vê ne ji bo Tirkiye bûyînê. Ji bo ku parastina gelê Kurd, mafên gelê Kurd bi siyasetmedar em bêjin zindanan dene, qayyum tê avêtin, doz li ser partiyan tê doza girtin li ser partiyan tê ew kirin. Yani rastî ya siyaseta Bakurê Kurdistanê eviya ye. Yani belê rast e ittifaka Kurd navbera Partiyên Kurdistanê da ava dibe jî bi rastî ji bo Kurdistan bûyînê yani mafê Kurdan parastinê bi rengekî bi perrengî û pirdengî bi hev re rast e bi rengekî Kurdistanî jî di nav vê ewkê de vê siyasetê de ava peyda dike. Kek Mihemed niha ku sîstem li Tirkiye bûye serokatî û serokatiya parlemanî nîne belkî ji bo xelkê girîngtir ev be ku kî bibe serokkomar ne ku kî bibe parlemanter. Ji bo hilbijartinê serokkomariyê tê payîn ku piştgiriyê bidene berbijêrên millet Kemal Kılıçdaroğlu bi qasî ku tê nirxandin yani. Ev yeke rêyeke rast hûn dibînin yani bi rastî ji hezkiriya Kemal Kılıçdaroğlu ye yan ji qehra Erdoğan e. Ne hezkirina Kılıçdaroğlu ya ne ez bêjim tiştekî dijîtiya Erdoğan'e. Yani ev ya her du jî bêjin
Tenê dijitiya Erdoğan em bêjin kêmanî şey dibe tenê hezkirina Kılıçdaroğlu jî be ew jî kêmanî dibe kêmaniyekê peyda dike. Bu işe em viya dibêjin dijatiyekê hember Erdoğan ne ku ez bêjim hember sistemê rastî sistema ku Erdoğan ava kiriye li hember wê heye gere ev sistema ku li ser kesayetekê hatiye ava kirin bi destê Erdoğan hatiye ava kirin ev sisteme têk here û em bêjin sembola wê sistemê jî Erdoğan e. Yani mesela şexsê wî yani kesayetiye tenê nîne. Bêjim ji bo bernamezê İttifaka Millet wekî Kılıçdaroğlu jî em bi pênase dikin. Yani Kılıçdaroğlu tiştên baş ve tiştên pir baş bike yan ji bo Kurdan eviya derfendeke mezne wî aviya jî em nabînin. Em dibêjin belê ev pêvajoya hene gelel li Tirkiye ev sistema ve gavê rê ve diçe gere bisekine gere têk here ji bo wê jî ji bo bêjin serokkomariyê em wek CHP nelê wek em bêjin bi nav wek wî jî wek Kılıçdaroğlu jî em nabêjin lê em bêjin em gere vê sistema hane têk bibin em piştgiriyekî em ê dijiyatiyekî tu hember vê sistemê û şexsiyeta Erdoğan da dayînin wê demê de rastî evek dimîne alternatîfek dimîne ev alternatîf jî Kılıçdaroğlu ye. Ew Kılıçdaroğlu rastî gotinê xwe li ser siyaseta ez bêjim ji bo mafê Kurdan zelalî nabêje. Em viya jî her dem rexne dikin û em ji gelê xwe re jî viya dibêjin. Lê em bêjin bila ev sistema hane têk here em bila ev sistema hane vegere em bêjin wekî gotinên İttifaka Millet vegere ser sistema berê jî heta wê demê jî ev civaka hane ev milletê hane nefesekê bistîne û ew jî bila vê pêvajoyê da bibînin wekî em bêjin bernamezê serokkomar Kılıçdaroğlu jî bila bibîne eger Kurd piştgiriyê nedin eger mafê Kurdan neyê naskirin ew jî nikare iqtîdarekî wekî derînê xwe wekî baweriyên xwe li Tirkiyeyê berdewam bike ew jî bila viya bizane ji ber wê em dibêjin yani dijiyatî û yan jî hezkirinekî ha bi zelalî ewkê de tune ye lê bê nakokiyek avakirin ser siyaseta Tirkiye hewce ye. Wisa nabakon ji ber babiravin bigên biçine ber baranê. Hûn çi li pêşiya xwe dibînin ku eger Erdoğan bixin û Kılıçdaroğlu serxin çi li pêşiya we heye çi li ber çavê heye pêşbîniya we çi ye ku hûn ê bikaribin rewşê baştir bikin xirabtir nabe. Pêşbînî ev e ku ez bêjim ser sistema vê gavê Tayyip Erdoğan rê dibe muhalefeta herî mezin hemberê wê İttifaka Millet dike. İttifaka Millet dixwaze vê sistema hane biguherîne. Ew dibêje em ê vegerin sistema berê ku ez ê bêjim sistema parlamentoriyê em ê vegerin. Di vê guhartinê da em bêjin nêrîna me ew e ku em bi hêzê xwe derbixin holê em bi hêzekî herin parlamentoyê wextê ku guhartina vê sistema hanê da jî wekî ew jî cana tînin ziman wekî İttifaka Millet jî tîne ziman dibe li Tirkiye demokrasî hukuk ji holê rabûye em ê demokrasiyê em ê hukukî em ê aştî em ê viya damezirîn em ê viya ava bikin di vê naberê da bi hêza xwe hem ya em bêjin bi hêza gel hem jî temsiliyeta parlamentoyê vê guhartinê da hem jî hinek destkefiyan ji bo gelê Kurd dest bixin. Eger me bes demokrasiya berî sala 2001 be ji bo Kurdan çi têde ye? Ji ber ku ew dixwazin vegerin bo wê serdemê. Na yani ne ku em vegerin wê serdemê bi rastî yani 100 sal li piskirêka demokrasiyê ji xwe Tirkiye heye yani ji bo ku bi piskirêka demokrasiyê heye ji xwe piskirêka Kurdan derdikene. Eger demokrasî bi îradeya kesayetî di nerîna İttifaka Millet da dibêjin ku dibêje demokrasiya me ber bi nemanê çûye yan demokrasî ketiye xeterekî mazin da em dixwazin carekî vegerin bu demokrasiyê eger me bes wan demokrasiya gotinê ji bo bi rastî bêjin bo Tirka hebû beriya 2001 ji bo Kurdan çi têde ye? Yani evet tiştekî aşkere ye vekiriye tişte hani ku ez bêjim demokrasiye eger bînin yani demokrasiyeke bîngehîn bi ser nirxên wê ser nirxên demokrasiya yer Tirkiye ava were
mesela vek minak Kılıçdaroğlu vakti ku serdana HDP kirli meclisi goşer meki pır mezin eko ez bejim Türkiye zaman eko 35 milyon insan daxilin de parlamenta Türkiye'de qedexe yani nayna naskirin. Yani ev ya vek minak em bejim peşeroje da ev demokrasiya ku vere avakirin peşeroje da ve vek ya bereci nebe. Çünkü ez bejim ne Kürt asla beredene ne Türkiye bu da asla beredeye. Piskireyka Kurdan ne tane yani ev piskireyka Kürtîro jiyan dikin belki sereke yerli veki hennek belki em bejin aliyen dinji piskireyken bir rengi jiyan dikin. İro ev jid ve pevajoya da Rabbine serpiyan daxwazaywan jî hene. Ji bo wê ew demokrasî were avakirin ne bi asta dema borîn de wê çêbe. Li gor asta rojane, li gor ez bêjim hêza Kurdan boy destkeftiyê gor destkeftiyên Kurdan mecbûr e were avakirin. Boy wê em nakokiyekê nabera siyaseta Tirkiyeyê de digerin. Yani nakokî tê de heye divê nakokiyê de em ê hinek firsendên destskeftiyan jî em bêjin em ê dest bixin û ji serî wana jî em ê pêşerojê ava bikin. Serokê Partiya İnsan û Azadiyê ku hevdember bi jêrê yasapêya ji bo Parlemana Tirkiye Birêz Mihemed Kamaç gelek spas ji stûdyoya Amedê ve bi me re bûye.